Navê min Cudî Tolhildan e. Êva jinê li bagerê Cizîrê jinên çetayek xwe teslîm kirînin wekî şervanê YPJ YPG. Yanî nêzîkatiyê me yanî ji wan re pêşwaziya me ji wan re ji ber ku ew sîvîl in ketine bin denetima YPG YPJ'ê de. Wekî şervanê YPJ jî em jî exlaqî nêzî wan dibin. Yanî meselen ihtiyacê wan hebe tiştekî wan hebe yanî tiştê pêwîstî wan yanî çi gerek be wekî şervanê YPG YPJ em amade ne. Ê Tirkiyê henin yê Sûriyê hene piranî ji Efxanistanê welatê ji derve ne. يلا haydi haydi. تعبت والله. Hadi hadi.